Gef û binpêkirinên PYDê û alîgerên wê derheqê welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi hemî şêweyan berdewam in û ev demeke PYDê dest bi gefdana dijî medyakar û çalakvanên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Ewropayê jî dimînin kiriye. Di lêdwaneke taybet de çalakvanên Kurd yê Rojavayê Kurdistanê Mesûd Ehmed ji Arkê re eşkere kir ku çalakî û weşandinên zindî ku di rûpela xwe ya fermî de derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê encam dide û çalakin û kesayet û rewşenbîrên Kurd ku ji xwe re dike mêvan û têde kiryar û binpêkirinên PYD û pkk li Rojavayê Kurdistanê eşkere dikin û rastiya bûyeran ji xelkê re vediguhêzin wekû tên rûdan bê ji şêwexistin bûye cihê nerazîbûna PYD û PYD di riya endam û alîgerên xwe li Elmanyayê gefan bi kuştinê lê dixwe. Ehmed got ku sibeha roja dudoyê meha sibata borî polîsên Elmanî ji min re gotin ku jiyana min di tirsî de ye ji alî endamekî pkk bi navê Bavê Diyar ku xelkê Amûda ye ji Rojavayê Kurdistanê ye û li Elmanya dijî. Wan ew girtiye piştî ku çend caran gefên bi kuştinê li çalakvanê Kurd Mesûd Ehmed dane û polîsan ji Ehmed re tekez kir ku ji mala xwe dernekeve ji ber ku jiyana wî di metirsî de ye û eger heye ji alî hin alîgerên pkk ve were terorkirin. Ehmed serbar kir ku roja nozdehê vê mehê jî ew car dî rastî gefan ji aliyê hin kesin din ve ji alîgerên pkk û di nav wan de kesek bi navê Şêrwan Heso û car dî Ehmed giliyê xwe bi nivîsandan û deng li ba polîsên Elmanî kir û daxwaza parastinê û dadgehkirina wan kesan kir û niha polîsên Elmaniyê dîvûnê li piyê wan dike. Lê hîn jî gefên alîgerên pkk yên li Elmanyayê berdewam in. Ehmed amaje kir ku her çalakvan û kesê ku bûye mêvanê wî di weşandinan de jî tevî ku ne li ser PYDê bê, PYD gefan li malbatên mêvanên li nava Rojavayê Kurdistanê dixwe û wan ditirsînê û astengiyan bo wan dirust dike. Di dawiyê de çalakvanên Kurd yê Rojavayê Kurdistanê Mesûd Ehmed dibêje, Em ji Rojavayê Kurdistanê ji ber kiryar û siyaset û binpêkirinên PYDê û alîgerên wê reviyane Ewropayê û li vir li Elmanyayê jî, em wekû ciwanên Kurd bi şêweyekî aştiyane dijbiratiya xwe beramber kiryarên rejîma Esed û PYDê didin xuyanî. Lê ta bi Ewropayê jî êdî çalakvanên Kurd rastî gef û hewlên kuştin û terorkirinê ji aliyê endamên pkk û PYDê ve tên û sedema wê jî ji ber ku her dem PYD ji gotina rast û dengê azad de tirse. Beriya demekî jî her yek ji nivîskar û rexnegirî siyasetên PYDê Cemal Hemê û midyekar û çalakvanên Kurd yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê Enayet Dîko ji ber veguhestina rastî û babetên ku li gel çalakvan û siyasetmedarên rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê gengeşe dike, di riya bernameya xwe heftaname rastî gef û gotinên dûrê rewşeta Kurdî ji aliyê endamên PYDê ve hatibûn û metirsî li ser jiyana wan hatibû dirustkirin. Û kesên ku gef li wan xwaribûn hin ji wan ji alî polîsan ve hatine girtin, lê wekû çalakvan dibêjin, PYD hewl dide dengê azad û rastiyê ta li Ewropayê jî dixwaze pê deng bike.